Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Jîhana. Mijara xeleka bernameya me îro li ser rola Tirkiyê ya naerênî di siberoja Sûriyê de. Wekî ku em dizanin ku zêdeyî mehekê berkêşî bûye ser rûxandina desthilata Beşar el Esed. Piştî vê rûxandinê ew milmilaneya di navbera Tirkiye û Îsraîl de berz bû. Gelo ew sedema gijgijiya di navbera her du welatan de berî rûxandina Beşar el Esed bû yan jî tenê piştî rûxandinê bi ser ket? Ta kîja radeyê rola Tirkan ya ne rê ya ne erênî ya raz di navbera di roja û siberoja Sûriyê de wê hebe. Gelo wê çi rola Kurdan jî di siberoja Sûriyê de hebe? Çi bandora ew milmilaneya navbera Îsraîl û Tirkiyê de ser rola Kurdan hebe? Di çarçoveya vê mijarê de û bo bersivdana van pirsan em ê mêvana xwe re gergeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Ebdulwehab Xelîl çalakvan. Mamosta tu bi xêr hatî. Spas xêra Xwedê li we bise. Her wisa Salan Mistefa rojnamevan. Mamosta tu jî bi xêr hatî. Spas ji bo te û ji bo hemî temaşevana û hemî karmendê kanala Rojava TV. Gelek spas. Mamosta Ebdulwehab rastî jî piştî rûxandina desthilata Beşar el Esed Wisa ew milmilaneya di navbera Îsraîl û Tirkiyeyê de bi ser ket bêhtirîn jî wisa ew gijgijî bêhtir berz bû. Yek herî ji wan dixwaze rolekê bilîzî. Yek jê dixwaze ku desthilata Sûriyeyê di bin siya wê de bê, di bin daxwaz û helwesta wê de bê û wisa jî Îsraîl li ser pêkhateyên di Sûrî de bi taybet Dirzî û Kurd. Belê. Gelo ta kîja radeyê rola Tirkan em bêjin yan bibêjin ew sedemê raz ê veşartî di navbera Tirkan de ew sedemê vê sîraê çi ye? Gelo berê hebû û anha yan jî sedema van çi ye? Belê. Ana ji xwe her kes dizanî yanî em bêjin di Rojhilata Navîn de du dewletê sereke hebûn, hêzên sereke bûn em bêjin wek Îranê wek Tirkî. Evana dihatin Yanî bi kar dihatin kirin. Bi rastî ji qîbelên NATO, ji qîbelên Amerîka, ji qîbelê heta Brîtanya. Di demekê baş de yanî ev wek edewat in di destê wa de bûn, di herêma Rojhilata Navîn de êdî berjewendiyê xwe bi cî danîn. Dewleta qewmewî ew dem çû. Me ji Rojhilatek Navîn nih dest pê kiriye. Serkêşiya wê na Îsraîl dike. Em bêjin Brîtanî û Amerîkî dû de ne. Yanî hatiye xuyakirin. Di dewletên sereke wek me got, em bêjin Îran, em bêjin Tirkî, îro gerek evana bêtir zeîf bibin di vî meşrûeyê neh de. Wek dewleta Tirkî vî tiştî êdî zane û hesab jê re dike. Ji bo vê em dibînin ana nakokiyana derketine ser holê û çawa dixwazin her yek êdî dixwaze bêtir gavekê bide di Rojhilata Navîn de û destpêkê medxela wê na em bêjin wek Sûrî. Meşrûeyê Rojhilata Navîn Her kes dizane memera îqtîsadî ye. Wek dewleta Îsraîl êdî dixwaze ew dewletên nêzî wê memera îqtîsadî dewletin zeîf bin, perçekirî bin. Li ser vî esasî Tirkî zane rolekî pir giran ana Îsraîl di destê Îsraîl de ye û ew dewletê qewmewî em bêjin em karin bêjin ji dema rûxandina rejîma Be'sê li Iraqê êdî ew nîhayeta wan dewletê qewmewî bû û meşrûeyê Rojhilata Navîn dest pê kir. Êdî giya Hemas, êdî giya Xeza, êdî giya Libnanê, êdî Sûriyê. Û ana Yemen bê wê têkev Iraqê de. Fetê wê manê Îsraîl îro pêşerojekê ji Rojhilata Navîn tê nivîsandin bi destê Îsraîl. Dewletên herî li pêşiya wê na Îran û Tirkî ne. Evana dibin wek eqekî. Ji bo wê na ev esbabê mexfî ne. Ema esbabê zahirî tên xuyakirin yanî. Karin êdî esbab nabînin wicûdê. No wellahî meselen eqeliyat in, te'del eqeliyata tê kirin. Êdî mana ev eqeliyat bi sedê sala li vir jiyan dikirin û te'del wa dihat. Êdî çima kes nediştexilî. Fetê wê manê sîraa wanî mexfî li ser vî esasî ye. Tirkî zane ê ew av, ew bayê guhertinê bigê Tirkî û Îsraîl jî di destê Îsraîl de yî. Fetê wê manê ji bo wilo em dibînin bêtir ew dixwazin muqayedata ser bercewendiyê miletê di Rojhilata Navîn tê kirin, taybet Sûrî û Iraqê. Belê. Ez ê car dî vegerim ba te. Mamoste Salan di ser vê ew milmilaneya navbera Tirk û Tirkan û Îsraîl de. Wek hena mamoste got ku hinek ba sedemên raz hene yek ji wan ew projeya ku wê kirin û medxela wê wek dibêjî dergehê wê Sûriyê. Di baweriya te de ew bertekên ku Îsraîl li ser Kurdan dide te te wê asteyê ku dixwaze pêwendî jî çêbike navbera Kurdan û Îsraîl de. Ta kîja radeyê Îsraîl cidî ye di van bertekên xwe de? Yan tenê jî belkî hinek dibêjin ji bo xatirê wek pelika kurdî bi kar bînê ji bo muqayedê. Yan em bêjin ji bo roleke Îsraîl yan berjewendiyên Îsraîl girêdayê bi Colanê ve bi bi tixûbê wa ve ku pêk bîne. Min mamoste di serî de Îsraîl kar ne dike karê siyasî ne ji bo dema nû yan ji bo piştî salekê û di sala ji pêşerojê de. Ew ji berî sed salî de kar her dem ji pêşeroja ji pêşiyir dikî yanî ana stratejîk û stratejîk dû dirêj dikî yanî ji paş de vedigere û li pêş dinere û stratejiya ji bo pêş datîne. Yanî Neqşeya Rojhilata Navîn ya nû. Yanî ne îro an îro tê derketin ser xuya tê xuyanîkirin nû çi ye? Yani perçebûna van welatê herêmê. Lê ev dema hanê di heştê di 1982 wa de rojnamevanê ê Îsraîlî Od Yonon ev meqalek nivîsandibû di ser nû çawa wê Îsraîl bibe dewletek zilhêz di herêmê de û welata hêdî hêdî ê mezin biçûk bike ê biçûk mezin bike ev welatê gê dest datîne ser mesela ê netewê ê olî ê isnî Tenê bi herêmê de dewletê Erebî weke Sûriye weke Tirkiye heta dewletê Îranê de Erebistana Suudiyê de ev dewletana gelek jê yani li ser astekê olî kar dikin yan mezhebî yê bin xwe re gişe teva diperçiqînin. Ji bona xatirê ev welatana ji niv re ji hev bikevin Gava ku perçe dibin, ji xwe di wê demê de Îsraîl jî bihêz dibe. Bi rastî nuqtayek din heye ne bes û yanî sûda Îsraîl jî tê de heye, sûda van netewê din jî tê de heye. Ev neteweyekî hatin perçiqandin bi sedê sala û hinî jê ji wek Kurd jî ev dikare ev 1400 sal Kurd yanî. Lê mamoste ev demek dûdirêj e bi rastî yanî em bibêjin Îsraîl tiştekî wisa di pratîkê de ji Kurdan nekiriye. Em bêjin şoreşa Ku şoreşa Barzanî ku dest pê kir li Başûrê Kurdistanê, Îsraîl tişek ji wan re kir, di Stivtayê de tişek ji wan re kir, li vê dê gelek cara gotiye Tirkan wisa û tiştekî wisa di pratîkê de. Ê mamoste mane yanî me got ji paş de nerî lê heyanî ku wek dibê dema wê tê. Ew yanî çênabe ev stratejîya îro da tîne ji bo îroyî. Yani bêjin wisa yani stratejîkê da stratejîkê da tîne ji pêşerojê de. Yani gava ku em dibên 1982 de ew rojnamanê rojnamevanê İsraîlî ew meqala xwe nivîsandibû çawa wê dewleta perçe bike di 1992 de yani Bernard Lewis ewî jî ser vê hawî nivîsand û çawa perçebûna welata bibe. Yanî Îsraîl ji bo dewletê herêmê çi qêsî ew dewletên ku dijminaya Îsraîl dikin hegerî ser masê be heger di bin masê de be yan hegerî ji bo xatirê wek dibê propagandakê ji miletê xwe re Îsraîl vê jî nema qebûl dike yanî. Yanî di Di 1023 de gava hefteyê Oktoberê de şerê Xezayê çêbû. Îranê ew dehfand. Lê gelo Xeze ji ber xwe pê rabû vî tiştî de yan stratejîk hebû ji bo ku Îranê parastina xwe bike kursiyê Îranê dev ji heme bas rolek istixbarat İsraîlî hebû tê de. Yani bi dîtina min rastî negihîşt ji ji valabûnekê hat. Yani Îran zanîbû ku wê dawiya wê bê. Ji bo parastina xwe bike divê van wek dibêjin ev baskê wê li van dewletê Erebî bela kî li Sûriyê, Libnanê, li Yemenê, li Iraqê divê bê jêkirin. Belê. Baş di 2023 de gava ku Hemasê êrîşî Îsraîlê kir. Ne Îsraîl ew dewleta girazayê be ku sê çar heb li wan Belê. Mitora mitora siwarên berê xwe bidin Îsraîlê xelkê êsîr bikin yanî. Ji bo xatirê ge Ew sîstem û stratejîya gidanî pê bimeş heya dawî. Belê. Mamoste Abdulwahab ana bi rastî jî ji xwe me meyze kir ya weke dibêjê dema ku rûxiya û em bêjin heya Tehrîr Şam ya em bêjin Colanî Ehmed Şera desthilata Sûriyê wisa wek weke min bêjin bi ser xwe de ket Tirk. Bezî, bezî berî vê vê elemê û bê dinyayê. Bi ser Şamê de beziya û xwe wisa da xuyakirin ku ew weke dibêjî lehengê vê şoreşê yan em bêjin piştgirê herî giring. Gelo bi rastî jî rola Tirkan di vê yekê de hebû di rûxandina Beşar el-Esed de yan car carna hin çavdêr dibêjin dibê rola Tirkan tenê îstixbaratî hebû. Ta kîjan radeyê ev wilo zelalî. Ana ji bo mesela rola Tirka di şoreşa Sûrî ji destpêka ew ji deqa yekem de heta roja îro xerakirin bû bi rastî. Li hember daxwaziyên miletê Sûrî bû. Tim dijî wê dihat sekinandin. Yanî em bêjin heta berî bi deh roja jî rixwendina rejîma Sûrî a Beesê Tirk amade bûn destê xwe têxin destê dewle rejîma Sûrî de û îdara zatî bihelwişînin. Ev heqîqetekî yanî gerek em vêna ji bîr nekin. Tim û tim hewl dida gêwa bînin ser masa diyalogê dewleta Tirkiyê. Lê gelo tê bîra we gava derbas bûn em bêjin Heyet Tehrîr Şam gava derbas bûn Helebê heta wê demê jî dewleta Tirk di wevana fesalên îrhabî ne. Yanî tê xuyakirin destê Tirka tê tune bû bi rastî. Lê çi kirin? Gava rejîm hat rixwandin êdî dixwestin gavna bêtir ecele ecele di herêmê de bidin. Li ser vî esasî Îsraîl jî ket tehrikê de. Îsraîl jî bêtir dixwest gavnê xwe milê cinûb de yanî em bêjin. Pirsiya Îsraîl bibû ji rola Tirka bû yan ji ji wan wan kesên ku goşam weke dibêjî radestî xwe kirin. Belê mana ew kesê hatine Şamê ew bi erêniya Îsraîl û Brîtanya û Amerîkiya yanî. Fe tirsa wana ji Tirkayê bi rast. Fe ev gavê gi Tirk didin di herêma Sûrî de di welatê Sûrî de Îsraîl dixwaze gavekê wek wêna jî bide. Û tim yanî em dibînin tesarîhê wa çawa ne dibêje gava Tirkî dixwaze Em li qewmê xwe biparêzin, êdî em jî ji mesleheta me û ji mafê me jî em li qewmê xwe biparêzin. Fetê mana wê na û her kes hicetekê didin ê din ji bo derbasî xaka Sûrî bibin. Welakin em karin bêjin bi zelalî ti rola Tirka di rûxandina ew şikenandina rejîma Be'ezê tune bû. Heta demekê jî dî dixwestin destê xwe û îtîfaqiyata bi war çêkin. Heta demekê jî tê bîra we bê çawa ew mesela basa û hev diguhertin û ew insanên şoreşger. Belê. Ev pirsek mamoste era Bi rastî jî Îsraîl wisa bi cidiyet li Kurdan meyze dike û dirûze bêhtir Kurd. Yan jî ew tenê ew ji xwe re wek pelekî ji bo yî muqayada weke servana te got basê kesk çê bî. Ana Îsraîl ji xwe yanî em bêjin siyaseta wê wek mamoste jî got siyaseteke stratejî ye. Êdî gavna tektîkî davêje. Ew gavên tektîkî ana îro çilo ye ez dibêjim mesleha wan a mutewafiq îro bi mesleha Kurdî re di herêmê de. Çima? Kurd îro ê herî munezem in li ser xaka Sûrî, herî xwedî quwet in. Sînorê wan a bi dewleta Tirkiyê ve ye, feîzen gelekî ji wan lazim in Kurd. Fe hem em karin bêjin hem dixwaze Kurda bike muqayede bi Tirkare ji bo derbasî herêma Cinûb bibe û Der'a û Swêda û gavna din baliyê Qinêtra û Colan de rêke û hem dixwaze êdî ji bo pêşeroja wêna gavek wêna li vir hebe û dewletik hebe yan em bêjin sultak hebe di neqeba Îsraîl û Tirkî de. Ji ber yanî êgo li rewşa Sûrî binerin wellahî wilo bi cî biwere wê destûrek nuh bê danîn wê miletê Sûrî jiyanekê bi xakekê yek xak û tu teqsîmat çênabin ez bawer im ê min di nerînê min de ê çêbibin. Teqsîm bil esas hatiye kirin. Lakin gavên emelî hîn jêr lazim in. Ew gavên emelî dixwazin mexaricên siyasî jêr wilo wek protokolekê siyasî jêr çêkin ji bo bi cî werin. Yanî êgo bawer bikin û Îsraîlê li cinûb jî bisekin ev jî mustehîl e. Destê Îsraîl îro dirêj e yanî û her kesî dît yanî bi heta kîjan astê kari destê xwe dirêj bike û Tirkî jî vê xeteriyê zane. Fe tim dixwazin nuana di navbera Îsraîl û Tirk Kurd may. Fe ji bo wilo her du jî ana mecbûr in bêtir li Kurda binerin. Fe heta yanî em bêjin yanî îro dan û stendinê dewleta Tirkî re Em bêjin bi Partiya Karkerê Kurdistan yan dixwazin namena bişîne ji rêveberiya wê re yan serokê wê re tê wê maneyê Tirk îro zanibê çi xeterî heye di herêmê de. Û bil muqabil Îsraîl jî tekîd dike. Esasen ev ev destpêşxeriya Tirkan ji bo dextê yan fişarê ser xwe Belê belê hem fişarê dextê ser xwe kêm dike hem dibêje dewletên hema û destpêka wê Îsraîl in û ev mesela me û Kurda tiştekî daxilî ye çênabe kes nêzîkî wê ji ber ew wana zanin şoreşa Tirkî û perçebûna wê na ê ji milê Kurda dest pê bike. Belê. Mamoste Salan yanî bi rastî jî anha gelek cara ji xwe ku dibê pirsa Kurdî li ser masê wisa û mafê Kurdan dibê Kurd Îsraîlî ne yan weke dibêjî di xasîra di xavika Ereba de ne ya Tirka de ne û yanî weke dibêjî bi xiyanet û xinizî tê domkirin Kurd. Tevî ku welatên alemê tev de di nav de ji xwe Tirkiye û dewletên Erebî pêwendiya wan bi Îsraîlê hene. Gelo ev heram e ji Kurda tenê re û helal e ji wan re? Yanî ev jî tim cada Kurdî vê pirsê dike. Ê mamoste mane ev ji xwe siyasetmedarê Erebî ê şofînî ê neteweperest û her wiha serokê wan ê û rijêmê wan welata timî dixwazin nexweşiya welatê xwe derxe ji hind a xwe yê hundirîn derxe derve bi şêweyekî din û gava wek salfat te got û dibê wela Kurd xayîn in têkiliyê bi Îsraîl dikin baş e. Çend welatê Ereba têkiliyê wan bi Îsraîl heye. Yani dewletê herî bi quwet Misir, Urdun, Qeter, Behrên yani de ew Dewletê Xelîc hemû mara Dewletê Xelîc bi tevahî yani dema Trumpî got diçû de yani gava got zavî car di Koşnêr Yani dixwest ew sefqe jê sefqet el-qirn. Eno têkiliyekê bike eno tevahî dewletê Ereba emze bike bi dewleta hebûna dewleta Îsraîl ser xaka Îsraîl a dibêje dihî de Tewratê cer hatiye. Yani gava got tê vê watê ew dewletê Erebî bi tevahiya xwe emze bikin û dewletek Îsraîlî heyî kanê dewleta dewleta Filistînî diverde? Tê ew wateya gava ku nexşeya Rojhilata Navînî nû tê nivîsandin hat çêkirin, in wê perçe bibe wê perçan ji Urdun wê bidin Filistîniya bikin erdê wan. Ev nexşeya hanê. Belê. Yani Ralph Bitters çêkiribû di hezar û şeşa de daket holê. Ne di bala Xwedê mamoste. Ji xwe di vir di nexşeya Kurdistanê jî Ev zû de ev xuya. Ev 2006 de. Ev Ralph Bitters ew jî kolonelekî Emerîkî bû. Ev nexşe da xuyanîkirin û got ev nexşeya Rojhilata Navînê nihe. Çawa bi welatê Erebî tev tê perçekirin, hinek kêm dibin, hinek zêde dibin. Ev jî nexşeya Kurdistanê ji xwe Kurdistan tê heyanî Mêrsîn û Adana. Lê wî perçe kirî ji vir didigîne deryaya reş û ji vir de yanî ew Efrînê naxêye jî ki lê bine bi temayê xweş lê bine re û li vir jî nagîne deryaya eger em bêjin Xelîc el Erebî ya Xelîc el Farisî yanî kêm bûyî jê lê lê nexşeyê bine çawa perçe dibin welatê Erebî hinek ji Siûdiyê der tê tevlî Urdun hinek ji Urdun tê tevlî Siûdiyê dibin ji Iraqê dikevin nava wan de yani ev nexşeyana Gava ku tê tê çêkirin yanî Şem'ûn Pêrez jî ew jî serokwezîrê İsraîlê bû 1992 de wî jî behsa nexşeya Rojhilata Navînê nuh kirî yanî gelek nivîskar û berpirsên İsraîlî kar dikin ji bo xatirê çawa Welatê nih bê nivîsandin di nexşeya nû de. Gelo Kurd çima tên tên xuyanîkirin ew kesên hindikîn yan eqeliyat jêr tên gotin ma gelo Kurd li ser xaka xwe çilo eqeliyat bi yanî gava ku Kurd li ser xaka xwe dijîn dewletê Erebî li ku de bûn? Mane li Siûdiya Erebistanê û li Yemenê bûn. Tirk li ku de bûn? Li Qefqasya bûn, li Sînê bûn. Tenê ê ku li cîranê Kurda Firs cîranê Kurda li ser xaka xwe dijîn. Dîsa jî piraniya dewletê ku ku hat çêkirin li Firsê heger tibê Sasanî Kurd in. Heger tibê Şahê Sefahî Kurd in. Mîdî ji xwe Kurd bûn. Yani ev tev dewletana Kurd in yani ana têkiliyê Îranê bi İsraîl heye. Û Îran Hizbullah û Beşar û van baskê xwe li van welata teva seliman be ji bo parastina ji bo parastina welata Xumey Xaminî bi bibe di ser kursiyê de. Îro têkilî her bi welata pêrê Tirkî pêr heye. Tirkî bi milyarê dolara ta sûdê dike ji warê aborî di neqeba xwe Îsraîlê de. Dewletê Erebî wilo, dewletê cîhanê teva heye. Tirka ser Tirka tevî ku wek dibêje ew pêwendiya wê îqtîsadî aborî bi Îsraîl re hene û wisa xwe dine xuyakirin wek ku gijgijî di navbera wan de ya sîra heye. Yek behsa Kurda dike, yek behsa desthilata Sûriyê dike. Gelo te bi rastî jî Mamoste bala xwe bide bûyerê çêbûn. Yanî di destpêkê de Îranê destê xwe danîbû ser herêmê. Lê Îran ji Ereba ve nedihat qebûlkirin. Ji ber ew meşrûê wê Şîî ye. Şîî dixwaze tevahî dewletê Erebê Sina. têxe bi destê xwe de. Bi taybet ji ber kî Siûdiyê jî be. Siûdiyê jî bi tirs ji ber şîa Siûdiyê jî heye. Behrên sedî zêdî 80 notî ji miletê Behrên Siûdiyê. Efwen bibûre şîan e. Îro gava baskê Îranê hat şikenandin kî dixwaze xwe wê rolek din bilîzin şûna Îranê di herêmê de. Tirkiye. Tirkiye dewletek tê hesêb misilmanê sine. Yanî nema ew nakokiyê wê û sine bi hevdor heye. Baş e İsraîl Tirkiye di NATO de ye. Yanî nikar wî şerê yanî beramberî hev bi şê yanî bi şêweyekî rasterast İsraîl û Tirkiye hev têkevin ji ber bendekî ji ji protokolê NATO û çi dewleta şer ser bibe dewletê NATO tev şer ser dibin. Isra Tirkiye dixwaze rolekî bilî gav nabavê ji destê xwe ser herêmê di riya baskê xwe yê çêkirine. İsraîl vêya jêr qebûl nake. Ji ber wilo ana bertekek ji İsraîl derdikevin ne ji valahî tê. Nema ji wan kesên rewşenbîrê wan ya siyasetmedarê wan derdikevin. Îro li ser asta wezîrê wê derve derdikeve. Yani wezîrê wê derve ev bi dehan cara berteka di em ê alîkariyê bi Kurda re bikin heta têkiliyê wê jî berî çendakî bi heval Ilham Ehmed re kirbûn ser rewşa çilo têkilî hevdor bikin ki karibin sînorê Tirkiyê bes derbasî nêzîkî sînorê İsraîlê bibin. Belê. Belê mamosta Abdulwahab anha wek mamosta jî got û te jî dest pê kir. Ana Tirk dixwazin xwe roleke xwe giran di Sûriyê de bimeyze. Ta ser ser asta rêbaza dibistanan ew mesela îhtîlal Osmanî dayîn el fetih Osmanî. Belê. Xuyaya Tirk û xuyaya bi giranî de de wê pêşeroja Sûriyê de. Pirs tê kirin. Belkî Îsraîl van berteka dê ji bo ku Tirkan di hedekî de, di sînorekî de bisekinênê ku ev welatekî nebê welatekî bihêz, ne xwedî sîlah, nebê ser mercina, şertina levwerin miqabilî ku Îsraîl jî destê xwe ji Kurdan bikişînê yan tê tişek ji Kurdan re nekê. Belê. Ma ne ji xwe yanî ana em bêjin ji bo mesela û mabûna me bi devê Îsraîlê dî ew jî şaş e. Welakin em karin bêjin yanî muadelatin duwelî ne yanî dûr nebîn. Fe îro ana em dibînin Ferensa wek mînakê. Êdî çiqa mesela parastina mafê Kurdî dike di Sûrî bi giştî de. Welakin heger li Efrîqiya sefqatin neqebayê Tirka çêbin êdî ekîdê guhertin çêbibe. Vir em vê ji bîr nekin yanî. Belkî ev prensîp xwe jî ev e. Belê rast. A Rûsa meselen em bêjin îro li Ukrayna giyan berjewendiyê xwe wa Trump êdî îtîfaqîyatin çêkirin gotin em ê te wek însanekî serkeftî derxin ji vê herba neqeba te Ukran de. Ama bil muqabil xwe ji melefê Sûrî bikişîn û xwe kişand. Yanî bera tim em li guhdar bin li va muqayedatê duwelî. Welakin ana ge em bêjin yanî ev hersî meşarî'ê ê mutenaqid. Mesela bêjin meşrû'ê Hîlalê Şî'î. Êdî ê ku ana tê şikenandin. Meşrû'ê Mîsaqa Milî. Îro Tirk bêtir dixwazin gavna bidin di herêmê de û li Tirk xwe zanin û ew gavê jî bi ser nakevin. Welakin tim Tirk çawa dike? Dixwaze cebhê îhtiyat ji xwe re çêke. Ji bo negê xaka wê. Yanî wek Îranê dike. Ana Îranê me me dît çawa kir? Ji bedela şer li herêma Îranê bû, şer li Libnanê bû. Ji bedela li Îranê be li Sûriyê, ji bedela li Îranê be li Yemen. Tamam. Fe ew dixwaze dî çawa bike? Dixwaze destpêkê daxilê xwe bêtir bi quwet bike. Yek jê a di dua bêtir gavna ji derve bide. Ji bo heger muqayedatin çêbûn ser ji derve çêbibin ne ser nava wê çêbibin. Yanî ev tiştekî li ber çav. Yani westa bû ana li vê zêde ana li hindirû de wê bi ser keve. Belê ana ew em bêjin wek rewşa Rojhilata Navîn wek muxetetê wê derbasî nava Tirkî bibî. Yanî em bêjin em nebêjin derbasî nava Tirkî bibe. Çima? Ji ber Tirkî wek me got ew dewletê qewmewî yan dewletê ê rengekî tenê êdî ew heta demekê dihatin bikarkirin. Welakin êdî ew dem xelas bûyî. Ana çi lazim ana? Dewletên zeîf, dewletên perçekirî bi rengê heyakilê federalî êdî wa dixwazin. Niha Tirk wê çi bikin ta ku xwe ji vê projeya Ku bi ser wê de tê xwe jî xilas kî, xwe jî rizgar bikî. Ew jî. Ne tenê xala kurdî ye, wê çawa? Belê. Destpêkê mesela çareseriya yanî pirsgirêka kurdî ev yek jî ne bes di Bakur Bakurê Kurdistan îro di Başûr jî heye, îro di Rojava jî heye, îro di Rojhilat de heye. Her kes zane yanî destê Tirkî dirêj li her çar pirşe. Ev yek jî heye. A di dua mesela muarada. Muarada ki îro nava Tirkî de heye êdî kare divê wê razî bike. Yan sisiya a herî muhim divê. Insiya'ekê bide Îsraîl û Amerîkiya û yanî xwe daxe ji va şirûta re. Ez bawer im wêna ders girtî ji Îraniya û ana êdî dixwazin ew çawa bikin bêtir dixwazin tişt nav dest dixin ji bo heger rokê ji roja diyalogek çêbibe êdî karin ew tişt di nav destê wan de tenazulê ser bikin. Bi rastî ev jî siyasetekî yanî siyaseteke yanî tê tê kirin bi zanebûn tê kirin. Her kes dizanî yanî destpêka rejîma Sûriyê hat hilweşandin êdî em wek miletê Kurd bera min û piçekî serîh bin yanî me nikarîbû wêqa kêfa xwe derxin. Çima? Hacisekî tirsê li cem me hebû nû Tirkiye êrîş bike herêmê û felen êrîş kirî yanî. Dest danî ser min bicê êdî bêtir ana hûn dibînin bê çawa rojane dixwazî dî derbasî seda Tişrînê bibe, dixwazî bêtir were menatiqê din. Tê wê maneyê Tirk tim dixwaze çi fewdak çêbibe di dinyê de, Tirk dixwaze destê xwe têxê û îstiqlalê bike. Welakin ew xweş dizane jî ew meşrû nake serî bi rastî. Ji ber meşrûê Rojhilata Navîn ji Tirka jî mestir e û ji Îranê jî mestir e. Û van dewletê ê ku li ser wê memerra iqtîsadî a ku tê avakirin ew meşrû ji teva mestir e. Mamosta ana Tirk wisa nabînî wê ji xwe re sûde bigirin ji vê yeka bertekên Îsraîl. Ku dibêje Kurd û xwe ser Kurda digirînê û berteka didê. Tirk û Sûdî ji vê nane nikirin. Ku bijî Îsraîl îşê tij Tirka tune bê. Belê. Em ê ya weke weke em bêjin no tu derbasî herêma min neb ya tu derbasî coğrafiya Tirkî neb. Bi projeya we dûrî min bê û ez jî miqabilî beramberî wir ev desthilata Sûriyê wê dewstelatek zeyîf bimînê. û di aliyê çekan de wê demanê bidê ev wisa Ana em, em bêjin em karin vê nabêjin çima em eksî wê nabêjin. Çima em nabêjin İsraîlê jêr bêje destê xwe ser Kurda helîn êdî ez derbasî xaka Sûrî nabim. Êdî ev jî heye. Ew dimîne çi li gor dan û sandinên Kurda. Lê Tirk ji ware xaka Sûrî hemû negerek e. Tenê Kurd. Belê belê tirê tê Kurd gerek. Û ne bes Kurdê Rojava jî yanî ana em bêjin heta demekê jî dixwaze Kurdê Rojava bi kar bîne ji bo meşrûeyê xwe nî mîsaqa milî bi cî bîne. Yanî tim dibêje dibê Kurd irhabî ne, Kurd terorist in, Partiya Karkerê Kurdistan êdî ez şerê wê dikim. Bi vê hicetê êdî dixwaze wan emcadê xwe vegerîne û bi rastî heta ana yanî baş dilîzî yanî. Dora xwe meselen em bêjin wa derbasî Minbic bûyî, nêzî Helebê bûye. Bera bê bîra we Piştî ki destê wêna di hilweşandina rejîma Sûrî tune bû, êdî dixwest cîhana di riya çareseriya siyasî re dextekê li hikûmeta şer'e bike, ev hikûma a demekî. Eno Kurdan nex emeliya siyasî dî. Yanî bi heme îmkaniyatê xwe hewl dide êdî bes eno Kurda tehyîd bike yan Kurda iqsa bike ji pêşeroja Sûrî re. Û tim dixwaze Kurda jî bike wek cebhak ihtiyatî li pêşiya xwe. Ez bawer im yanî ana mesela muqayeda ana Îsraîl rola wêna belkî ev hey demek ana eşkere dibe ser sahê. Û eşkere ciwamêra dibêjin ev siyaseta me yê di Rojhilata Navîn de em sûrekî wek berê nima dixwazin. Ana bibor ana ana Îsraîl hewldanê wên hene ku kongrekî navnetewî çê bibê. Belê. Di riya vê kongrê navnetewî de Sûriyê parçe bibin ya dabeş bibe ya wek ew dixwaze welatekî federalî be welatekî. Belê. Mana ji xwe em vêna dibêjin yanî ana Sûrî hatiye perçekirin ne ji îro de hatiye perçekirin. Bera mulo wek Sûrî em waqe bin bixwe yanî em siyasetekê wilo waqeî lê binerin. Sûrî hatiye perçekirin. Welakin îlana resmî jê nehatiye kirin. Fe divê anayê çawa bibe? Anayê lîstokin siyasî çêbibin wê nîzamekî Terh bikin ser masê. Eno gelê Sûriyê werin yanî em dibînin eno win nima karin bi hevdûr jiyan bikin. Dirzî nima kare îro bi Sunna jiyan bike. Sunna nima kare bi Elewiyar jiyan bike. Sunna û Kurd nima karin bi hevdûr jiyan bikin. Êdî ka werin ser masê me ji wer nîzamek federal aniye, nîzamek lamerkezî me çêkiriye. Êdî xayeta wana jê çi ye? Dewletê Rojhilata Navîn dewletin muqesem bin, muceze bin û bê sîlah. Bê sîlahê êrîşê. Esasen esas mana dewletê dewleta Sûrî berê muqesem bû. Berî dewleta Sûrî çê bû. Muqesem bû. Dewlet Elewîn hebû, dewleta Drûz hebû. Ji xwe Kurd esas ne di xerîta Sûrî de bûn. Ne ew Sûriya ku ku ew dibêjin. Belê belê. Kurdistan yek parçe bû di bin dewleta Osmanî de. Piştî ku parçe jî bû tevî Belê rast. Ji bo vêna em dibêjin yanî ana ana meşrû hatî ser masê yanî zelal bûye. Êdî nima tiştekî veşartî heye. Yanî îro em bêjin wek wezîrê xaricîya dewleta Îsraîl îro bi rêveberiya xwe ser tensîqê dike êdî giyayê wê manê xelas. Kurd îro bûne reqemek saab di herêmê de yanî. Em bêjin em nebêjin em reqemek saab in. Rast e bera carna em dibêjin belkî muqayedatin diwelî hebin welakin gava muqayedatin diwelî hebin Dîsa meşarî'ên din hene di mentiqê de. Yanî îro em rola tehaluf ji bîr nekin di herêmê de. Ev yek jê bi sedê cara ana Tirkî hewl dide bes melefê muxeyemata wê DAIŞ. Wê mu'teqelata têxe destê xwe de ji bo şer'iyetê li pêşiya Amerîkiya bigire. Welakin Amerîkî mewcûd in. Yanî bi rastî ev meşarî'ê ki Tirkiyana jêr textît dike êdî bi rastî bi ser nake. Belê. Mamosta ev bertekên Îsraîl ser Kurda û ser pişt bê em ê piştgiriya Kurda bikin û parastina wa bikin û divê got Tirkî wisa nekê divê gelo ev wisa ji Kurda re dibê deman û bêhtir ji hêza Sûriya Demokratîk re û rêveberiya xwe re ku madem kî Îsraîl jî van tişta dibêjî van berteka êdî nima tirsa me ji vekişandina artêşa Tirk Amerîkî heye ji vê herêmê. Tiştekî wisa mirov karê bêjî. Mamoste neme gav dest serî me got me got dewletê zilhêz bi taybet Amerîka û Îsraîl û Brîtanya ew stratejiya wan ji pêşerojê hebûnî yanî gava Brzezinski şêwermendê ewlehiya asayişa Amerîkî di dema Jimmy Carter de yanî di 97 de pirtûkek danî bi navê Ruqat Şetrenc el Kebîr yanî çawa Welata te dî wilo reş û spî ye, ew jî welata wilo yê perçe werçe bikin. Yani di wê çaxê de haziriyê dikin heyanî roja îro de. Gelo İsraîl çi sûda wê ji ji herêmê nime got û bo xatirê ew temeduda Tirkî ji ser sînorê İsraîlê çênebe. Kurd jî sûda wan di herêmê de Perçebûnek hatî nivîsandin. Belê. Perçebûn li Sûriyê ne me got ev xarîta han nexşeya han gava çilo di yanî 2006 de hatî holê yanî ji kingî de hatî rismandin. Tê textîtkirin, tê amadekirin ser van nexşeya. Te qala nexşeya Sûrî kirin û Sûrî dewlet bû. Ev bû dewleta Sûrî di dema Fransa de. Ev jî alê wê ne, ala Şamê, ala Dirziya, ala Elewiya, ala Helebê bine mamosta. Heleb bi tevahiya xwe tevlî dêrê yek wîlayet bû. Yek dewlet bû. Dewlet Heleb. Sê stêrkê wê ne jî yanî stêrkê wê jî tê wateya Kurd û Ereb û Xristiyan. Yanî ji ji Lîwa Skenderon dest pê dike. 1922 ye ev piştî piştî sala 1922 ye ev xerîta. Erê ez demê gava ku Fransa. Fransa tê de. Dema Fransa. Fransa ev berî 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 Fransa jî mamosta mana di di berî Fransa bêjin berî ew peymana Sykes ku Esasen ev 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 xarîta tune bû. Berî ne berî Sykes-Picot di welat tev dewlet dewleta Osmanî bû. Tev Osmanî. Gava ku Sykes-Picot hatine nexşeya wê hat danîn welat perçe kirin. Kurdistana Tirkiyê di Sykes-Picot di demê Rûsya dibû. Belê. Lê gava perçebûn di dewleta Elmanya şikest tedî helîfê wan jî tê de Osmanî bûn. Ne gi Rûsa xwe jê kişand wê çaxê. Şoreşa Belşefî çêbû. Şoreşa ve Belşefî çêbû Rûsya bi xwe da ket. Fransa Brîtanya lê qulipîn ew perçeyên Kurdistana Bakur gi bidana Rûsa nema danê li xwe pe'r kirin. Piştî wê ca te dî Atatürk hat emzeya peymana Lozanê bi 1923 çêkir. Yani nexşeya dewletê Osmanî bes wêne vî xeritê em şanî temaşevana bikin ku ve dewleta Şamê li halê xwe bû, dewleta Helebê li halê xwe bû. Belê. Bine, mamoste, ev nexşeya dewleta Osmanî çêkirî. Belê. Di 1893 de. Mamoste berê de kamîrê. Erê. Vay dewleta Kurdistan ji vir dest pê dike heya bi sînorê. Ev ev xerîte bi xwe Osmaniye çêkirî. Ev xerîte bi xwe Osmanî. Roja îro dijminatiya Kurda dikin. Dibêje Kurdistan tune ye. Tişkî Kurdistan tune ye. Yanî vayê min e ewa danîne li vir danîne sînorê dewletê Ecem yanî Îranî dihesibînin vayî dewlet Ecem ji vir jî dest pê dike Kurdistan zam neqşe tê dîtin. Kurdistan heyanî sînorê ser Diyarbekir e. Tevlî wê yanî ev ev Mûsilê Helebê, Dêra Zorê û yanî Firatê ev tevahî jî dikeve hundirê sînorê Kurdistanê di gava dewleta Osmanî nexşe çêkiribûn. Osmaniye çêkiriye. Gona li Kurdistanê tê gotin ji tune dikevin her di yanî Fobya li cema çêbû. Fobya li cema çêbû. Ev jî tevî ku wa xarita Kurdistanê çêkiriye. Mamoste qal kir qala Misaq el Milî. Ev nexşeya Misaq el Milî yanî Misaq el Milî. Berê ji Lîwa Skenderon Helebê dest pê dikirin. Dihatin heya Mûsilê. Îca evaya piştî wê ji xwe ev jî qenalek Tirkiye Tirkiye Tirkmanî dest pê doşîne. Heya bi Ladiqiyê dest dixê. Bê çawa Mîsaqil Milî ji xwe berfire dikiye. Ji xwe ewa ji Jordanê hidûd Tirkomanlî El Uzma. E. Yani bala xwe bide bê ji ku dest pê dike bê di kur derdikevin yanî ji wî Mîsaqê Milî yek Atatürk jî nivîsandibû. Belê. Jê derbas dike. Îsraîl ji xwe li vê ya dinere. Ti dewletekê te bi navê misilmantiyê te qal dike û bi navê hêza Sune a ku gelek ji welatiyê Ereba wê qebûl dikin wek ew şahên Osmanî ew ê ku berê ku li ser avê dimeşiyan û mêj dikirin. Miletê yani me baş Sûrî bi tevahiyê wan difikira wan ku Erdogan ew kesê ki bira bavê wan û mîrê wan û pêxemberê wan e ki hindik mayê ki jêr mêj kin Erdogan Erdogan li ser te bi bi milyonê dolarata distin û te davêt binê kona. Û wî te firot wî te kirî wî te firot wî te kirî mamoste got wan basê kes digava ku wan dibirûn tanî tu îro heya nihat Erdogan dibêje wela ew mîrê te yî. Bi rastî jî mirov seyr dibe mirov seyr dibe mamoste tevî van kiryarê ku Tirkan bi ereba kirî bi gelê ereb îro dibînin gelê ereb Milet bi atîfê tê girêdan mamoste. Milet bi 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 piraniye çima ew dewlet tên rejîmê wan milet perçiqandin nehiştin xwe din derkevin nav milet de hişt ku milet nezan be. Mamoste çima em tiştekî dîna bêjin ku erdiya xesb jî heye yanî gel bi xwe gelên Kurd di nav wan gelê ku bar de jiyan dike ew gelê han Kurdan napejirîn. Çima vê jî nabêjin? Îlê ne evî van siyaset. Yani em bêjin serê sedî not ji miletê Ereb ne bi çareserkirina miletê Kurd re ye, ne bi biratiya Kurda re ye. Mane me got ji ev rijêmên sistemkar li ser van welatê Ereb bi taybet ê weka Sûriyê û û Iraqê bi tevahiya wan di serê miletê xwe diçandin û Kurd dijminê we ne. Kurd welatê we perçe dikin. Kurd Ne ji vî xakî ne. Kurd ji sînorekî din e. Herêkî Kurd a da vê sînorekê. Yani Tirk dibê evana koçerê çiyayan e. Sûrî dibê ji Tirkî hatine. Iraq dibê ji Îranê hatine. Û ew ne ê xakê Û tenha jî roja îro di nav rewşenbîrên Ereb de û ê ku xwe dirgevê me dikin muarada ne. Gelekê netewperest bi tevahî dibê tişkî Kurda tune. Çi dibê tişkî Kurda li xakê tune yanî vena vegerin sed kêmî sedsalî divegere. Tê zanibe ku kanî Kurd li ku hebûn û Tirk hebûn. Dûra îro ro enternet û pirtûk û û tişt hene nema û zemaneke tu mejiyê xelkê bişo yanî. Belê. Belê. Mamosta Abdulhab bi rastî dem jî ber çikê bû ema mesela Kurd e. Di baweriya te de hema bi kurtayî wisa wê Kurd nêzîkî dem de gihin ku kongrekê wisa li dar xin û rola xwe di siberoja Sûriyê de bileyzekin li hemberî van milmile û gijgişaneyên di navbera Tirka û Îsraîl û tevlîheviya Tirka û dike. Ji xwe ez dikarim ez bêjim wek ez bi navê xwe biştexilîm yanî wek endamekî lejna tehdîrî min ji vî kongrî re. Bi rastî em jêr em tehdîratin baş me jêr kirine. Ya din jî destpêka gava me kir me got gerek heme partiyên siyasî kurdî yan civaka sivîl a kurdî kesên serbixwe bê istisna Tevlî otorê wanî em bêjin ne wek hev, royê wanî ne wek hev, divê gerek tev hazir bin di lejna tehdîrî de yanî ne bes ku di mutemer de, di kongir de. Di lejna tehdîrî de hazir bin, ew wesaqê mutemer bi cî bikin, êdî ser wa wesaqa derbasî mutemer bibin. Ji bo sibe ey beş nebêje em jê mehrûm bûn û êdî em tevlî nabin ji ber em ne di lejna tehdîrî de bûn bi rastî. Belkî heger texîra wê ne hebe ji xwe ji bo sebeb ev e. A din jî bera bêtir em wilo piçekî bi zelalî em ji wê jî bêjin. Wek lejna tehdîrê komîtak jî hat avakirin. Gerek biraderê men yê enekese jî bibîn va her du roja. Ji bo wa dawe bike tevlî vî kongrî bibin. Komîtek amadekar ji bo. Belê. Ji bo ew jî tevlî vê komîtê bibin û êdî ew jî haziriya vî mutemerî bi van partiyê siyasiyê din jî bikin. Partiyê ana gi tevlî bûne bi rastî partiyê PNK ne. Partiyê ne di îtarê ENKS û PYD de ne. Em bêjin wek pêşverû bi her du beşê xwe. Berê rast tê de lijna tehdîrî cê xwe digirin. Wehdê jî tê de ye. Kesên serbixwe jî tê de ne. Nûnerên ciwana tê de ne. Nûnerên jinê tê de ne. Nûnerên malbatê şehîda tê de ne. Yanî bi rastî em dixwazin civaka kurdî tev cê xwe tê de bigirin. Wek eşairê kurdî. Belê wek eşairê kurdî jî tê de bin. Wek em bêjin heta me me tekez kiriye yanî me tekîd ser kiriye eno kesên tê de beşdar bin kesên kurdistanî. Ji perçeyê din ji Kurdistanê em bêjin wek muraqib ew jî lê hazir bibin û me gotî Kurdê me nî ê ji derve, ji dervî welat êdî ew jî muşareke bikin wek endam. Bi rastî em nexwe. Weke ji hikûmeta Kurdistanê vexwendin neçûye. Belê belê. Hikûmeta Kurdistanê bi xwe beşdar bibe. Wellahî yanî ev jî nerînek em karin terh bikin ser maseyê bi rastî. Lê em ana em bende çi ne ana bi rastî sekna me mayê ge em bende wê lejnên a ku hatiye eyarkirin gihare biraderê enekese bibîne ji bo ew jî bên tevlî lejna tehdîrî bibin. Erênî çêbû bi rastî em ê kongreyê xwe berdewam bikin. Em bi hêvî ne çêbibe û heger çênebe jî bi rastî biraderê enekesê neyên êdî dîsa ew mutemerê bi cî bibe û êdî ê bibe wek lêvegerek ji Kurdê Rojavayê Kurdistan re xetên kesk û xetên sor ê bên danîn inşallah bi zina Xwedê. Belê. Ji xwe gelek bi rastî mijarên têkiliya û pêwendiya Îsraîl û Kurdan me em baş em tê de axivîn. Mamoste Salen di baweriya te de wê beşekî Kurda ev ê got wek jêr tê gotin em kesê ku di hundirî Îtîlafa Sûrî de bû ji xwe îtîlaf nema. Di baweriya te de wê ew bawerî çêbê li cem en kesê ku werî derbasî kongre bê tevlî wefdê Kurdî nûneriya Kurdî bê. Mamoste min ana rola Kurda di pêşeroja Sûriya nû de yanî erênîkî pir e. Nema ew rola dema rijêmê de bû ku carna Kurd diketin astengiyê de mesela rijêmê digotin ka me têkilî hevdûr bikin me peymanekî hevdûr deynin yan rijêm lawaz dibû dihat cem Kurda. Rijêm çû ê niha li ser desthilatdarê demek hindik jê re yî. Ti demê pêşerojê na pêşeroja Sûrî jê re nabe. Yanî bi bi fesîlê xwe, bi hizba xwe, bi partiya xwe jî û bi şexsê xwe jî. Gelek dibêjin dibê na. Dibin ji xwe wilo. Dibin peymanên ê dijî terorê de li gor Meclis-el Emin jî û li gor peymana ê dijî terorê ê Emerîkiya de jî yanî. Yani heta wî rajê jî milet wî qebûl nake. Kurd karin heya çi astê mafê Kurda biçespînin ji rejêma Sûrî aniha rejêma Sûrî aniha tiştê destê wê tune yî bala xwe bide ku şerع çi got got ey hilbijartinê me piştî çar salan destûr piştî sê sala yî ev tê wê wa têgin ne tu mismûh ji te ne tu hilbijartina jî çêke û ne tu destûr deyne tenê ew masa got niha xel Miletê Sûrî ser bê danîn nexşeya Sûriyê ya federalî. Wisa federaliyet wê. Federaliyet wê bê danîn ji Sûriyê re. Sûrî nema dibe bê dibe em federaliyet napejirîn. Nikare bê napejirînim. Ma îro ro rejêma şerع bû. A go go bi çar pîkaba çû rejêma Esed xist. Eger bi rate xist. Belê. Mana tu wê hêzê yî wer dikare Emin ana mesela dibê dibê belkî wezîrê xariciyê ê şera ya bi xwe ew harê Tirkî. Belkî ew jî ew jî vê yekê dizanin. Rola Tirkî ji ser şer'e û rola mezin tune mamoste. Tenê di diwan peymanê Sûtşî û Esitana de ew peymanê gi Îranê û Ew çûn çûn ew herifîn. Wê çaxê parastina şer'e dikir ji îro re. Yani heta di şerê Efrînê de jî şer bi çekdarên Tirkiyê re derbasî Efrînê nebû 2018 de. Yani îro belkî ji xuya ye. Têkilî heye di navbera Qesedê jî di navbera Cebhet el Nusra yan bêjin Red el Edwan. Kurd îro ro karin mafekî baş bistîn ji Kurda re Lê mamoste got ênî carna jê muadele û elaqatê ciyosiyasî û Ana wek zatiyen wek zatiyen wek em tê bi awamlê mewduî hene û zatî hene zatiyen hêza hêza Kurda heye û qesedê heye û û di alî siyasî de jî lê hinek caran tên gotin dibêne icmaa Kurdî nîne wek nûnerekî şandek Kurdî bi taybet Ji bo ma çespanda mafê Kurda. Wê şanda Kurdî wê bê danî mamoste. Bine di not û 80 de Gava ku Madeleine Albright van birêz Beg Mesûd kir û rehmetiyê Mam Celal kerem kin ji xwe li hundir di rûnên pelê xwe û nivîsandinê xwe tevî ji hev dûr bêjin lê tiştek tene ji we tê xwestin yekîtî. Ji bo xatirê 10000 û sisiya de. Rûxandina rejîma Seddam çêbibe ji 98 de. Îro jî berî niha çi qês li hev rûdiniştin nakokî çêdibûn. Ev ev gotina te tişek pirseke dîl bam çêkir lê dem nema bi rastî. Mamosta di xelekê de tişek li ba te hebe? Bi rastî dem nema. Spasiya we dikim. Destê we sax be. Bi rastî bes em wek mizgîniyekê em didin miletê Rojava. Ez bawer im rewş gelekî xweş e. Bera em gelekî ne di wê metirsiyê de bin. Kurd wek te got wê ser pelekê imza bikin. Wê lêvegerek kurdî jî bê avakirin. A herî muhim ew e. Êdî wê çaxê ya me berxwedaniyê bikin bi serekî bilind ya êdî em karin ji dijmin bibê kerem bikin. Û çek nayê danîn ji xwe. Çek nayê danîn ji ber heta ku mafê kurda di destûrekê Sûrî de ne neyê nivîsandin bi rastî ew silah jî nayê danîn bera miletê me ji vê metirsiyê ji dirkeve û şerê ev şerê taybet ê ku ser ragihandina çêbibe te esas jê re tune. Mamosta Abdulwahab çalakvanê siyasî gelek spas ji bo Em jî spasiya we dikin spas. Hewsa rojnamevan Sala Mistefa gelek spas ji bo te jî. Ez jî spasiya te dikim, spasiya mamosta Abdulwahab û karmend û temaşevanê kenala Rojava TV. Spas. Belê temaşevanên televizyona Rojava bi vî hawayî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din bimîn xêr û xweşiyê de.